Temaşevanên hêja em li bajarê Rihayê, li bajarê Pêxembera niha jî em li ser Gola Mahsiya ne. Gola Mahsiya di dîrokê de mesela ku yî balkêş heye. Weke tê zanîn Riha bajarê Pêxembera ye. Bajarê Îbrahîmê Pûtşikîn e. Îbrahîmê Pûtşikîn dema ku li pêşberî zulma Nemrûd rabû û di encamê de Nemrûd bi mencenîqa xwe sûbavê ji nava agir weke tê dîtin li pêşberî me ke qale heye kelha, kela Urfayê bi mencenîqa Nemrûdê zalim xwest Îbrahîmê Pûtşikîn bavêje nava agir. Bes Îbrahîmê Pûtşikîn aleyhîselam bi alîkariya Xweda Xweda Ezze we Celle emrî agir kir goya nar û kûnî berden we selamen ela Îbrahîm, ey agir li ser Îbrahîm bicemid û sar bib û wî neşewitîn, Xweda jî Îbrahîm ji nava agir xilas kir. Li gor rîwayeta dibêje Îbrahîm a li vê golê ket. Yanî ji ber wê jî ev gol tijî ye di dîrokê de her daim tijî ye û di hundir wê de masî hene. Masiyê wê jî bi sedem ku qudsî tê dîtin. Xelqê Rihayê û yê derdora Rihayê masiyê hundir vê golê naxwe, seyda wan nake. Ji ber wê jî daim zêde dibin ev masî. Ji xwe kekê kameraman kêlîkek di wê şanî we bide, bi hezaran masî tê de ne. Qudsî ye, cîkî turîstî ye. Turîst jî hem yê hundir hem yê ji derve tê hem vê golê ziyaret dike hem jî Kelhayê ziyaret dike. Derbo mesela Îbrahîmê pûtşikîn û û ya Nemrûd jî bi vê ziyaretê bi can dike. Îro em jî bi sedem bernamê hatin Urfa me got em golê pêşkêşî we nekin manzara golê kêmaniyek e. Wê sedemê em hatin ser golê me xwest manzara golê em pêşkêşî we temaşevanên ezîz bikin. Bi rastî dema ku mirov tê bajarê Rihayê atmosferek wê yî manewî heye. Belkî Bereketa Îbrahîmê Pûtşikîn e, belkî ya Ustad Bedîuzzeman Saîdê Kurdî ye. Bereketa wan î manewî têra esran bi esra têra hemû însana û însaniyetê dike. Niha jî em jî wê bereketê, av û hewa wê bereketê, atmosfera wê em his dikin. Hewak manewî heye. Gelek turîst li derdora golê ne. Turîst jî hem tên golê ziyaret dikin. Turîstê hem yê erdin hem yê xerîb in. Yanî hinek ji dervî Tirkî yê ku werin Rihayê muheqeq ev vê golê ziyaret dikin. Kelhê ziyaret dikin. Ciyê ku demek kurt Ustad Bedîuzzeman tê de metfûn bû yanî wî defnandibûn veşartibûn wê derê ziyaret dikin. Niha derdora golê dîgel ne saeta turîstayê jî derdora golê weke hûn jî ji nêz de hez dikin tije ziyaretvan in. Em jî bi wê sedemê hatin. Di hundir golê de masî hene. Bi hezara masî hene qudsî tên dîtin ev masî. Xelqê Rihayê van masiya naxwin ji bi sedem go qudsî tê dîtin. Hêlek Rihayê di bajarê Îbrahîmê Pûtşikîn e Riha. Ji sembola belkî derketina li hember zulmê û zalima ye Riha bi wê hêla xwe bi hêla Îbrahîm bi hêla wî nexasim ya pûtşikîntiyê Bi rastî Riha bajarekî manewiyata wê li pêş e. Dema ku mirov tê vî bajarî wê av û hewa manewî ji nêz de meriv his dike. Ji xwe ji ber ku qedexe ye em neçûn ser kelhê. Ser kelhê niha tadîlat tê de ye yanî tamîr dikin. Wê sedemê me dixwest kelha ciyê ku Îbrahîm bi mencenîqa avêtine nava agir. Nemrûd bi hezara qurm dane ser hev û paşê Îbrahîmê pûtşikîn avêtiye nava wî agirî bi mencenîqa li ser kelhê. Bi sedem ku qedexe ye em jî destûr tune bû ku em herin. Ser kelha Rihayê ji nêz de kekê kameraman heger şanî we bide ji dûr ve xuya dike dil dixwest em wê manzarê jî pêşkêş we bikin lê belê mixabin qedexe ye. Înşallah demek din ya jî di bernameke din heger rojekê riya me bi Rihayê ket û qedexebûna li ser kelhê rabe înşallah em ê carekî di şanî we bidin. Bi rastî bajarê Rihayê hêlek wê yî di me got Seîdê Kurdî demekê li vê der mişwarekî kin metfûn bû. Bes zalima çawa di jiyana wî de di dema jiyana wî de wî jiyana wî tev bi surguna, bi nefya, bi zindana, bi eziyeta, bi hicreta û bi îşkenca derbas bû. Piştî wefata wî jî Nehiştin rehet bibe û ji vê rê birin cîkî nediyar yanî cîkî winda û tirbayî winda kirin. Ustad Bedîuzeman Seîdê Kurdî beriya wefata xwe gelek bi israr xwest were Rihayê her wekî ku di manewiyatê de hineka tiştek jêr gotibû û hat Rihayê bû çend roj derbas bû jî li Rihayê wefat kir. Ciwan li hêlê xwe de yanî belkî ew hewa manewî ew bereketa van şexsiyetê manewî ya pêxembera û ya alim alimê wek Ustad Bedîuzeman Seîdê Kurdî jî ev şîrînbûna Rihayê ev bereketa wê Ev hewa wê yî manewî bi însana xweş kiriye, belkî ew bereket e. Em jî bi wê sedemê îro hatin, me xwest hem golê şanî we bidin, hem jî kelhê, bes mixabin kelha qedexe li ser heye, em nikarin derkevin. Niha hûn dibînin masiyê di hundir golê de jî bi hezara masî hene, turîst jî temaşe dikin van masiyan. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam û li ser al û eshab û etbaê wî teva be heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz di bernamak eşîrên me yek nû em îro dîsa li pêşberî we ne. Beriya em derbasî naveroka bernama xwe bibin wekî adet û hercarê, Bi şerekê, bi helbestek alimekî em ê vebûyîna bernama xwe bikin, paşê înşeallah mêvanê bernamê yê ku ji me re mazûbantiyê dikê ez ê bi we bidime danasîn. Daxwaza mehderê ji pêxember û daxwaza efû ji Xwedê. Ey wasîteyê wicûdê kewneyn, şayesteyê Qurbê Qabê Qewseyn, Şahînşehê Textekê Medîne, Mucizî te ev qeder Medîne. Seyra felekan li nik te gavek, Fexra melekan ji te silavek, Şeqelqemera te yek îşaret. Saxel besera te yek îbaret. Ey padîşahê serîrê lewlak, Rabe here asîmanê çalak, Hazir ji te ra bûraq û refref, Şatir bi te ra firîşte refref. Da refa bibin ji ber te perde, bê perde dîgel Xwedê xeber de. Bêje tu Qedîr û Zulcelalî, bêje. Tu qedîm û layezal î. Em fanî û jar û muştax in. Hadî ne tu bî xwe em helak in. Belê temaşevanên hêja ev helbestê ji dîwana Ehmedê Xanî Xweda rehma xwe lêke û li misilmana teva ke. Ev helbestê wî herikbar bi wê me xwest em vebûyîna bernama xwe bikin. Temaşevanên ezîz îro em li bajarê Rihayê ne. Em mêvanê Seyda Şêx Muhemed Zahid El Xaznewî ne. Bi rastî dil dixwest em vê bernamê li gundê Xezna li yanî bajarê Qamişlo gundê Xezna ku pêv girêdayî ye. Dil dixwest em vê bernamê li gundê Xezna bi kar bînin. Lê belê malûmê we ye ji ber şerê navbixweyî bajarê dewleta Sûrî ev nêzî deh sala ye hemû hemwelatiyê wê penaber bûn û bela bûn. Hinek çûn dewletê cuda hinek jî pirayî jî hatin Tirkî. Yek ji van penabera jî Şêx Muhemed Zahid El Xeznewî ye. Îro em li dergaha wî ne, me xwest di derheqê malbata Xezna de em bi Seydayê Şêx re hevpeyvînê bikin. Seyda jî deriyê xwe yê dîwana xwe yê mala xwe ji me re vekir. Seyda nuha mazûbantiya me dike. Seyda hûn bi xêr hatin bernama me. Xwedê ji we razî be, Xwedê tewfîqê bidê, hûn jî bi xêr hatin. Xwedê ji we razî be Seyda, hurmet dikim, rehme li dê bavê we be. Xwedê ji we razî be Seyda, we deriyê xwe ji me re vekir. Bi rastî wek me anî ziman jî me dixwest vê bernameyê em li welatê we, li Xezna, li Qamişlo em çêkin. Bes mixabin ji ber şerê navxweyî û penabertiya we, Qismet li Rihayê bû, em jî hatin Rihayê, we deriyê xwe ê dergaha xwe ji me re vekir. Carek di li ser navê televîzyona rehber û nûner û xebatkarê wê em pîrozbahiyê xwe pêş Seyda û malbata wî dikin. Dîsa ez dibêjim hûn bi xêr hatin. Xwedê ji we razî be Xwedê Seyda. Teala Ezze we Cel emelê we bixê sehîfe e'malê we de. Xwedê ji we razî be. Xwedê Teala dîn û dinya we ji we re muyesser bike. Xwedê ji we razî be Seyda. Înşeallah em dîsa xwedî wê hêviyê ne, wê umîdê ne ku em li xeznayê dîsa vê programê Înşallah. carekê çêbikin. Rojekê înşallah aşîtî û aramî û xweşî were Sûrî. Înşallah. Înşallah em ê bibin mêvanê Seyda. Em ê van roja jî di bîra xwe bînin. Em ê bin piştî tengaya Xweda firayî çêkir û Seyda jî û tevê Mislimanê Sûrî vegeriyan welatê xwe. Înşallah hûn çêtir zanin wek Xweda Eze we Celle di Qurana pîroz de dibêje piştî tengaya firayî ye. Înşallah rojê firayê belê înşallah wê were. Temaşevanên hêja li dergahê wekî hûn temaşe dikin ciwan hene, îxtiyar hene, ji Iraqê ji Mûsil hene mesela mamê me Şêx Xidir, Ebûlfehd heye ji Reqayê ye, ew jî serok û sermiyanê eşîra xwe ye, Seydayê Mela Elî heye, Seyîd Elî ew jî rûniştiye û gelek mêvanê got bernameyê de niha rûniştine belkî navê wan Me zikir nekir, em zikir nakin çunkî dema ji bo bernama me hatiye veqetandin ji ber kurt e û em dixwazin vê demê bi nava xerç nekin, bi sohbeta Seyda xerç bikin. Ji ber wê belkî navê van biraderê rûniştî yek bi yek me pêşkêş ji we nekir. Hûn hez dikin ez zêde dirêj nekim, ez bizîvirim ser Seydayê Şêx. Seyda hûn bi kurtahî karin xwe bidin naskirin. Navê we, bernavê we, yê bavê we, malbata we, bavpîrê we kerem bikin. Elhamdulillahî Rabbil alemîn wesselatu wesselamu ala seyyidina Muhammedin we ala alihî we ashabihî ecmeîn. Ez Mihemed Zahid kurê Şêx Ebdulxeniyê Xiznewî kurê Şêx Ehmedê Xeznewî. Belê Seyda. Melûmê we ye Aîla Mala Şêx aîlekî ehlê ilmê ye. Heyata xwe. Derbas kir di xizmeta ilmê de, di xizmeta terîqê de û di xizmeta milet de. Belê. Xwedê ji we razî bi Seyda. Seyda ji xwe aîla we yanî mala xezna ez dibim hema li çar perçeyê Kurdistanê aîlak diyar e, marûf e. Belê. Hemû kes nas dikin. Hûn jî elhemdullah mensûbê vê aîleyê ne, kurê Şêx Abdulxenî ne. Seydayê Şêx jî sax e, bavê we li jiyanê yî. Belê, li Îstanbulê ye. Li Îstanbulê ye. Xwedê Teala emrî wî dirêj bike înşallah. Seyda perwerdehiya xwe we li ku kir? Yanî hem ya dînî û hem ya fenî. Min xwendina xwe yî Em bêjin merhela îbtîdaî û ya î'dadî, çawa ku li vir hûn dibêjin îrkoqol û ortaoqol, min li Til Me'rûf kir. Gundê mala Şêxî eslî berê li Xizna bû, vê paşiyê derbasî Til Me'rûf bûn. Hema di wefata Şêx Ehmed el Xeznewî de di wî çaxî derbasî wir bûn. Sebebê wî jî Xezna mulkiyeta mala şêx tê de tune bû. Hatine wê derê, wê çaxê Xwedê hem ji gundiya razî bê, hem ji mala Hecî Xelîl Axa razî bê. Wan bavê şêx di nav xwe de bi cî kir. Ema mulkiyet tune bû, vê paşiyê mala şêx Tilmerûf kirîn, derbasî wê derê bû. Belê xwendina min î ê îrkoqol û ortaoqol li Til Merûf derbas bûye. Lîse min li Qamişlo xwendiye. Piştî wî li Hesekê Îlahiyet Fakultesî li wir yanî meheda şer'î li wê dê çawa bi Îlahiyet Fakultesî min li wir xwendiye. Piştî wî nakê xwendinê ê jor Min Lîsansa bilind e. Belê li camia ku em dibêjin me li Kuliyetû De'we Îslamiye li Şamê hem li Beyrûdê xwendiye û niha jî ku bi destê me bikevê bawer ke dîsa ez ê feqetiyê bikim. Yanî ev tiştê ku min dane rêzê Bawer bike ji ilmê re hê hindik e. Belê. Ji xwe yanî bi tirkî dibên ilmin yaşi yoxtir. Belê. Temena ilmê tune yî. Bi rastî jî we re yî hûn hê jî meraqdar î. Ya feqetiyê we li cem Seydayê Şêx. Ya feqetiyê ji ber niha feqetiya zêde wî çaxî Yanî em ê bêne wê nuqteyê. Medresa mala şêx heqîqeten tiştekî medersa em bêjin medresa şer'î, medresa kevin di mala şêx de her du qism tê de hebûne. Ya feqetiyê zehf me îhtîmam wî çaxî nedayê de ji ber em bi girêda bûn bi unverîsta ve û bi camîata ve û bi meahida ve Em zehf giraniya me li ser wê bû. Belê. Ema wî çaxî li cem melayê mala Şêx Êlwir me çend kitêb xwendin, li cem Şêx Ebdilxenî me xwend. Seydayê Mele Îbrahîm Miftiyê me yê Hesekê wextê el Hesekê bû. Seydayên bû li wir me li cem xwend. Bi vî şeklî me xwendina xwe dewam kir. Belê. Demekî Seyda yanî perweredehiya bilind jî we kiriye. Bi tirkî dibên yüksek lisans. Ya heta unîversîtê. Belê. We ew jî kiriye. Xwedê tewfîqê bide înşallah. Seyda ji xwe min ê di navberê di min ê gundê pirsê pirsa gundê we jî bikira we gerçî hinkî behs kir. Yanî te dî bi mala şêx wext dema tê behskirin bi xezna yanî hem hal bi xeznewî tê behskirin. We got gundê me esil Til Marûfê. Seyda hûn ji ewil dê muqîmê wir bûn ya hûn ji cînî dê hatibûn wir? Mala Şêx. Yanî aîla we biborin aîla we ji ewil dil wir bû ya ji cînî dê? Na. Aîla Mala Şêx ji Doxo Beyazîtî hatine. Belê. Doxo Beyazît îro baxliyê Bitlîsê. Baxliyê Axriyê ye. Axrî, rast. Yanî ji merkera ji merkeza Axriyê 93 kîlometr bi Axriyê xerbê ve 25 kîlometr nêzîkî sınırê Îranê ye. Rast. Mala Şêx ji wir hatine. Wî çaxî kalkê Şêx Sofî Hacî. Belê. Bavê Şêx Mele Murad bûye. Kalkê Şêx Sofî Hacî ye. Hatiye gundê Banihê. Baniha ku di ara Cizîr û. Nuseybînê de. Li wir maye mudetekî, piştî wefata Sofî Hacî, Mele Mûrad întîqal bûye bal gundê Xeznave. Belê. Teqrîben çend sal berê Seyda? Wefata wefata Sofî Hacî 1907. 100 sal yanî hema hema sed. 1907 piştî ku Sofî Hacî wefat kiriye, Mele Mûrad întîqal bûye bal Xezna. Yanî doğuma şêxê mezin Şêx Ehmedê Xeznayê li Xeznayê çêbûye di 1887 de. Belê, serdema Osmaniyê. Belê. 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 Seyda li we behsa Doğu Beyazîtê kir. Niha merivê we li wir hene li Doğu Beyazît yanî ê malbata we. Belê. Niha di vê nuqteyê de tabî ez neqil dikim gotina Şêx Ehmed. Belê Seyda. Dibê wextê kalkê me ji wir hatine, yanî Şêx Ehmedê Xeznewî, kurê Mele Mûrad, ê Sofî Hacî, ê Bekir, kurê Mele Mihemed, kurê Mihyedîn, kurê Mele Siwar. Dibê wî çaxî li li Doğu Beyazîtê du kesim hebûn. Eşraf hebûn û mîrek hebûn. Şêx beyan nekiriye. Dibê ez nizanim em ne ji eşrafan e ne ji mîrekan e. Emma muqîmê gund ê wî wextî hem eşraf bûn hem mîrek bûn. Ya ziya şêx ez neqil dikim. Û ya ji vê muhimtir Şêx Ehmedê Xeznewî li ser nesebê pir nesekiniye. Neseb ilm û teqwa gotiye bila neseb ilm û teqwa be ya dî li ser nesekiniye ka ji mîreka ye ka ji eşrafa ye û ji xwe çawa ku ayeta Qur'ana Kerîm dibêje Qul i'melû feseyerallahu amelekum Rast e. ve rasûlehu vel mu'minîn. Vel mu'minîn belê. Men hedîsa Pêxember aleyhi selatu weselam men batta'a men batta'a ameluhu lem yusri' bihî nesebuhu. Şêx xwestiye terkîz bike ji bo zemanê pêş ji zarwê xwe re, ji ehfadê xwe re, ji torinê xwe re gotiye bila neseba me hedefa me ilm û teqwa be. Yanî ha qewlekî dî carekî em rastê hatin dibê şecera mala şêx hebûwe te pirsa usûlê mala şêx kir dibê wî çaxî li di xaniyekî ji ê bav û kalê me de dibê agir pê ketiye şewitiye. Yanî ev qeder beyana wê nake ya ku şêxê mezin me neqil kiriye. Seyda min xeyrî hed. Tedî dibê carek ensar û muhacir bi malbatê xwe xwe dipesinînin. Belê. Dibê Hezretî Selman jî dilê wî şewitî gotiye ez jî kurê Îslamê me yanî wî jî Belê. Îslamê xwe pesinandî. Belê. Rehma Xwedê lê bi Seydayê Şêx jî bi Îslamê ji xwe re kirî, Îslam kirî malbat. Yanî tê bîra min heta ku em em genc bûn û em zaro bûn yanî ev mesele di nava me de nehatiye danûstandin. Hemûk terkîza wê li ser xizmeta ilmê bû, li ser xizmeta tesewufê bû, li ser xizmeta şerîetê bû, tev de ehmiyet ev bû, ji ber wî me li wê canibê dî zehf li ser nesekirîne. Belê. Belê. Xwedê Teala rehma xwe li wan bike înşallah. Amîn. Seyda bi rastî jî yanî behsa aîla we tê kirin wek di serê bernameyê de jî me anî ziman. Her çar perçeyê Kurdistanê ya rû bi rû dîtiyî ya bihîstiyî bi şeklekî yanî di qoziyek me jî wî di mala şêx heyî tarîfa mala şêx heyî. Bes yanî hebkî ilm û îrşad û îrfana aîlê a bavpîrê we a seydayê şêx ê rehmetkirinê yê li jiyanê ne yanî heger hûn bînin ziman temaşevanê me rû bi rû ji devê we wê bibihîzin. Agahiyê xwe wê ji qeyna şikaniya yekem bikin. Çawa melûmê we ye aîla Mela Şêx Ehmedê Xeznewî aîlekî girêdayî ye bi ilmê ve, girêdayî ye bi xizmetê ve. Lê heqîqeten ez projeyê wayî beriya 50 sal û 60 sal ji te re bimînim anha belkî temaşevan bê Wî çaxî xwediyê vê tedbîrê kî bû? Rast e. Wî çaxî di mala şêx de, di tekiyê de gelek eqsam hebûn. Belê. Meselen. Qismê alima ayrî bû. Ê ê seydalera û ê salika ayrî bû. Qismê sofiya ayrî bû. Qismê feqeha ayrî bû. Bolimek hebû qismê yetîma bû. Belê. Yetîm. Yanî li welatê me malûm e wî çaxî li her welatî jî wî çaxî li vir jî zor bû yanî îmkanî zor bû. Dihatin yetîmê xwe teslîmî mala şêx dikirin. Mala şêx çend heb sofî texsîs kiribûn ji bo xatirê xizmet û rîayeta va yetîma. Bilûmek hebû ya dîna bû. Bilûmek hebû ya dîna bû di li aliyê bakurê em bêjin şîmalê Camîya Til Marûf li wir hebû hicra dîna dihatine li wê derê hem tedawî amacî hem xizmet temamê wê mala şêx ev xizmet dikir. Di neşata ilmî ya tedrîsî de ji xwe nîzama heleqata ku em bêjin ya medarisê me yên hayê klasîkî ji xwe ew mewcûd bû. Di gel wê de nîzama ya mehedê hebû. Weke bi îro Îmam Xetîb. Wî çaxî di mala şêx de hebû. Muderisê wê ji Ezherê anîbû, ji Şamê anîbû, di wir de tedrîs dikin û mala şêx bi xwe meaşê wan muderisa jî dan. Û gelek zarwê mala şêx ê go çûba feqetiyê ji xwe re feqetî dixwend û ê go çûbana em bêjin bi zimanê we Îmam Xetîbê, em bêjin Î'dadîye el-Şer'îye el-Xeznewîye. Yanî em li vê derê çi dibêjin jê re? Îmam Xetîb. Îmam Xetîba Şer'î ya Xiznewî ev bilûm jî mewcûd bû. Gelek ji va akademiyê me ji wir mezûn bûne. Sala ya em bêjin şeşe, hefte, heşta li wir dixwendin, piştî wê diçûne Helebê sinavê xwe, îmtîhanê xwe li wir teqdîm dikin. Di gel vê de li Qamişlo lîsa hikûmetê, ortaokula dewletê ya özel hebû û ya bê pere. A xisûsî yanî. Xisûsî mala şêx çêkiribûn. Navê wê jî heta niha mewcûd e, Medresa Umer Bunul Xetab. Belê. Heta aniha jî li li hara li li mehela Qudûr Beg li Qamişlo. Belê. Ev çi bû? Özel bû. Özel ortaokul, özel lîse, mala şêx ji bo xizmeta ilmê hem ê kewnî hem ê ji te dibêjim ê fiqhî ê şerî li wê derê ew xizmet kirin û mecanen yanî bê muqabil xizmetê mala şêxî bi gelek tişte hebû. Belê. Yanî wek kuliyakê bû dergah. Eynî. Hem ilmî û hem jî a civakî yanî sosyal. Eynî. Yanî gelek cara ez dibêjim te dît li vir ev divê şeş heft salê em tê de meselen di ara diyanet û medarisa de hinekî em ê bê muzakerek ne munaqeşe dibê ez ji te re bêjim em hinek mewadê yanî maddê ê medresa de gêşkin klasîk ye tabî ew jî dibêjin dibê na wila win ê xwe de gêşkin. Ez bi heyra di mala şêx de her du hebûn. Belê. Heyê. Ev proja dibêjim yanî di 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 1935 di 1945 de de ev sîstem ev xizmet ev program hebû. Heta wextê Şêx Ehmed wefata Şêx Ehmed di 1950 de ye. Piştî wî apê min Şêx Mihemed Mesûm hatiye. Eynî ev xizmet Eynî ev neşata hayê ilmî dewam kiriye heta wefata wî sala 1958 piştî wî apê min Şêx Eladîn hatiye eynî bi vî şeklî dewam kiriye heta 1969 piştî wî apê min Şêx Ezedîn hatiye eynî bi vî şeklî dewam kiriye û heta niha. Seyda behsa rehma Xwedê li teva bi Seyda Şêx Eledîn kir. Min min bihîst yanî min ji hinek dev bihîst. Digot ew ustad rehma Xwedê li her diya bi hevdîtinek kiribû. Min got belkî Seyda di vî warî de agahî wî hebe. Belê li Digot heta ustad gotiye ji min re dua bike ji Şêx re gotiye. Li Îstanbul hevdû dîtine. Rast e. Li Îstanbul hev belê belê. Li Îstanbul hevdû dîtine li camiya. Yanî bawer bike ji bo xatirê ez yaniş nedim li camiyekê li Fatîhê çûne got qesda wî bikin li wê derê qey gotiye ustaz ne musaed e piştî wî jê re gotine gotiye Şêx Elaeddînê Şêx Ehmedê Xeznewî hatiye û li wir lîqa bi hev re çêbûne. Belê rast e. Min bihîstibû min got ka Seyda jî sihetayê bibihîzim. Seyda Li Sûrî ji xwe ev xebatek girîng bû di wê serdema ku ew rejîma Behsî neyartiya Îslamê û Mislimana dikir. Ev xebata Mala Şêx bi rastî jî xebatek girîng bû û bandorek jî yanî tesîrek jî hem li ser xelqê Sûrî hişt û hem li cîranê Sûrî. Murîdê Mala Şêx Seyda li ji xeyrî Sûrî li perçeyê dijî hene? Belê. Yanî neşata mala şêx ya em bêjin xebata wa yê ilmî ne li Sûrî bi tenê bû. Û ne li ser Kurda tenê bû. Na, ji xwe niha tiştekî pir muhim di vir de heye, mala şêx ti carî li ser mesela qewmiyata û irqa nesekiniye. Gelek baş e. Ti carî kes nikare vê îsbat bike, tedexula mala şêx hem bi siyasetê û hem em bêjin meyla Qewmekî bikin, meyla eşîrekê bikin, meyla irqekî bikin. Mêvanê mala şêx, tulabê wan, salikê wan ereb jî bûne û kurd bûne û tirk bûne. Yanî bi umetwarî, bi çavkî, bi nerînek umetwarî muamele kirine. Yanî heta di hicra mala şêx de jî bi her sê zimana jî tedrîs dikirin. Ê melayê bi erebî ê got didan û ê got bi kurdî didan û wî çaxî yek ji Tirkiyê jî anîbûn bi tirkî dida. Mesela feqhê tirk hebûn bi tirkî ji wan re digot. Ê got erebî hatiba ji wan re erebî digot û ê got bi kurmancî bana bi kurmancî bi kurdî digot. Yanî mala şêx heta tarîxan ha jî tedexula bal siyasetê ve hiç nekirine. Têkil nebûne. Na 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 ebeden. Ya ez dixwazim tiştekî îdafe bikim li ser wa pirsê te. Anha haliyen yanî di wextên ha de gencê me aîle mezin bûwe. Gencê we belkî bûne nêzîkî serdestê 250. Yanî nisbeta telîmê di mala şêx de dikarê bê not û not û şeş he. Yanî xeyrî ku meşgûl in bi ilmê ê şerîetê û xizmetê, unîversîteyê dî jî gelek gencê me xwendine. Yanî serê 96% gencê Mala Xiznewî akademîsyen in. Doxtor hene, doxtorê yüksek îxtîsas ha, muhendis, temamê wî unîversîte mezûnî ne. Anha got tu li unîversîteyê Tirkiyê araştirme bikî belkî 50 gencê me unîversîte ne. Maşallah. Yani tiştekî yani nisbeta telîmê Qîmetê didin. Nisbet yani heta bi genca dêmekî hê ew rêya bav û kalê wa li ser wê şopê hê dewam dikin. Çimkî ev tiştekî pir muhim e. Yani zeman pir nexweş e. Igra û soqaq pir nexweş e. Lê wextê ew gencî Hê li ser wê şopa bav û kalê xwe bin, ev ni'metekî li ser ni'metê ye. Seyda, bi rastî berî vî şerê navxweyî min ji hinek seyda yê murîdê mala şêx bihîstibû, digo di teşbîhê de xeta nebe, yanî çûn û hatina Til Marûf pêrgawê di teşbîhê de xeta nebe, digo weka Medînê, yanî her daim însan lê bûn, bi şev, bi ro, bi hezara behsa dikirin. Min xwest Seyda ez pirs bikim yanî ev pêrk rast in? Belê. Belê berî ku hê em yanî em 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 bigihêjin em bîre fehm bibin. Belê. Tarîxeke pir muhim yaşliyê me yextiyarê me û me ji miletê jî seet kir digot tarîxa zuhûra Şêx Ehmed. Ew çi tarîx e? Tarîxa zuhûra Şêx tabê Weke çawa Kêrîkadîm got, ji berê de jî mala ilmê bû, ji berê de jî mala xizmeta wan ji ilmê re û ji terîqê re hebû. Tabê di wextê Şêx Ehmedê Xeznewî de û heta di pey de daha îmkan û daha alan mezin kirin û daha xizmet mezin kirin. Tarîxa Şêx wextê diçê hecê û ji wir divegerê di 1928. Yanî bûye weke beyanake tarîxê, dibê sala zuhûra şêx ji wî çaxî heta. Heta ku dune me em li wir, yanî sadece ne ji Sûriyeyê, ji Tirkiyeyê, ji Libnanê, ji Iraqê, yanî ê ku qaim li ser nan te dît wî çaxî wextê nan tewzîh dikirin, ma firna mala Şêx Semûnê girover derdixin. Somik ku hûn dibêjin, somin. Digo ê ku qaim bûn li ser tewzî'a nan, digo me her ye sofiyekî di do danê de. Digo me 3000 somik di do di do me tewzî dikir. Yanî her roj 1500 însan nû dikete tewbê de. Ne go ê mukerrer ha. Cedîden. Ê go dikete terîqê de û dihat întîsab dibû bal terîqa Neqşebendî de li cem Şêx Ehmedê Xeznewî rojê 1500 însan. Ew qerebalix carna min li vir seyda min dîtin gelek digot em nizanin wî çaxî çi bû wa ji me re digot. Digot Mihemed Zahid ew çi eşq bû ketibû nava miletê de. Ew çi heyecan bû. Digot kesî li mala xwe îdare nedikir. Tabê di vir de weke nisbeteke manewî digot xezna Til Marûf me dikişand digot em diçûne ba şêx. Digot vê derê gelek seyda, gelek bêjin alim li vir hebûn. Digot temamê miletê li vir qesda mala şêx dikir. Ê Iraqê jî eynê wilo, li Lubnanê jî wilo, ev em bêjin dewletê me yê mucawir. Belê. Yanî ê cîranê Sûriyê naxwazin. Seyda bi rastî ji xwe ev xebat tê bîra me em ciwan bûn. Seydayê Şêx Ezedîn car car dihat Mêrdîn, diçû welayetnî di muhewazanî de digeriya, îrşad dikir, murîd dihatin cem wî. Bes ev xebat yê pir li Sûrî bû. Yanî ya Sûrî zêdetir bû. Ji ber Şêx Lûr Mûkî bû. Merkez bû. Yanî ev tê bala me ez dibêm yanî bi sala hema hema nêzî 100 salî xebatek wer girîng, wer qedirbilind û wer bela bû û Sûrî çima hat vî halî? Yanî aîla mala Şêx te dî giraniyek wan jî tê de hebû û bi tewbe û îrşad û teblîxê Yanî şiyariyek jî di nava xelqê de bi kar anî. Yanî bi rastî gelek cara pirs jî tên kirin. Mesela belkî ji we jî tên kirin, hinek misliman tên ba hev, xwe bi xwe di navbêna sohbeta xwe de jî dibêjin. Yanî heqwas xizmet û çima hatiye halê Seyda Sûrî özellik nexasim? Duruma Sûrî heqîqeten Yanî bawer bike yanî tabîr li ser hinekî zehmet dibe. Ne bi kurtayî seyda. Na na yanî mesele ne ew e belê mala şêx mewcûd bin. Belê. Em bêjin sehweke ilmî şiyariyeke ilmî. Belê. Diger ku mala şêx başqe jî meşayîxê gelek. Hebûn wekî yê cuda hene belê seyda. Yanî ulemayê Şamê, ulemayê Helebê li her deverê Sûriyeyê heqîqeten ulemayê bariz li ser mistewa alema îslamî pir bûn. Ema ez nikarim yanî mesela Sûrî girê bidim bi teqsîrata ulemaa yan bi teqsîrata meşayîxa. Di vir de ê min nerîneke min î başqa heye. Yanî em ê tehwîl bikin li ser mesela me musulmana ku me dev ji gureva xwe berdaye. Yanî çimkî durumekî gelekî zehmet, gelekî zor ev qetlaha bi deh sala dewam kir. Yanî tev de li ser serê musulmana ye. Eger li wir ereb bê kuştin, eger li wir sunî bê kuştin, eger li wir şîî bê kuştin, eger li wir ereb bê kuştin, ê me li cem me nerîna me em li pencera dînî li vê meselê dimeyzînin, fil muhasîle sonuca wê misilman e. Tabî di vir de Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsa wî yûşikul umemu en tedaa aleykum kema tedaa'l ekeletu ila qas'atiha. Qale qailun ewe min qilletin nahnu yewmeizin? Qale bel entum kethîr welakinnekum guthaun ke gutha'is seyl. Hadîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam ve leyenzi'anne Allahu el-mehabete min suduri a'daikum ve leyekzifenne fî kulubikumul wehn. Qale qailun ve mel wehnu ya Resulallah? Qale hubbud dunya ve kerahiyetul mewt. Mesele di vir yanî meztir e ji mesela xizmeta alima û meşayîxa li ser seha Sûrî. Pêxember aleyhi selat we selam ji me re beyan kiriye. Gotiye wê ummetê başqa wê wilo li ser we hicûm bikin, wê wilo ji hev re îşaret bikin li ser we, teşbîh çawa kiriye? Weke ku wextê yek xwarinê deynê û yek bêjê ê ku te wan mezûman kiriye, Kerem kin werine xwarinê, her yekî wê ê li ser wê cifniyê bi rehetî, bê zorî her yekî wê destê xwe dirêj bikê wê cifniyê bixwê. Ev teşbîha Resûlê Ekrem e, hedîsa Resûlê Ekrem e li ser ummeta Îslamê. Ya di dua dibê ha rabû yekî eshabî gotiye wê çima wilo bê halê me ya Resûlullah ewe min qilletun yewmeîzin yanî sebebê yê ku em hindik in yanî umemê başqe pir in em hindik in wê werga bêne serê me. Got na got win pir in welakin teşbîh kiriye ke gûthâ'is seyl gûthâ'us seyl ew pûş û haşayê huzûrê qirêja ku li ser avê li ber lehiyê çê. Qirş û qal em jê dibin. Qirş û qal. Gotiye na wila hûn ê weke wê bin. Û ya di duwa gotiye tirsa we wê ji qelbê kafira derxê. Melûmê we ye niha sîfetê mu'minê heqîqî bi heybet e. Rast e. Pêxember aleyhi selatu weselam yek ji mumeyîza wî eslî giran dibê nusurtu birru'bi mesîrete şehrin. A wala rast e. Yanî heta meşa mehekê, qonaxa mehekê yanî dikarî îro teqdîr bikê hezar kîlometre. Yanî bele teşebîh Pêxember aleyhi selatu weselam hatibe vê derê na. Enqere hindik e. Enqere 850 ye, Îstanbul 1350 ye, Bêlbolo dijminê wî jê tirsa. Tabê hedîs dibê ji ummeta wî re nesîb heye ê vê heybetê. Ê wextê ku ew heybet jî derket ji dilê ediwe aha û hubba dinyayê jî kete dilê me de em ê zeîf bibin wê weke halê Sûriyeyê çawa em dibînin wê bê serê me. Seyda bibore wextê me hindik dimînî teng dibe. Ji bo ev aşîtî û xweşî û huzûr wer Sûrî Seyda bi kurtahî yanî nerîna we çawa ye? Yanî wê çawa ev aşîtî, huzûr, xweşî ku bi tirkî dibên bariş bi kurdî dibên aşîtî yanî ji bo werê hûn çi difikirin? Bi kurtî hema bi çend kelîme. Wela Ez ê girê dim vê ya niha min got. Yanî ew bû min got. Belê yanî ancax her yekî ev ê got di seha Sûrî de ji ê got dev ji mezhebê xwe ji irqê xwe berdê û em tev de vegerin bal kitab û sunneta Resûlê Ekrem û kitaba xwe de di wir de ancax bi vî şeklê çê bibe. Yanî em teferuata dînin hêlekê esil ê got me bi hev girê didê. Bi wê hûn dibên ancax em werin û vê Yanî aloziyê rakin. Belê belê. Yanî em ancax karibin huzûrek, barişek di rêya ku her yek niha wextê ku em bibine tabi'ê ji Quranê re em nikarin zulmê li hev bikin. Rast e. Wextê em ji xwe re bixine destûreke îlahî kelamê Xwedê, kelamê Pêxember aleyhî selatu weselam em ê karibin bi hev re heyatekê derbas bikin. Belê. Nerîne gelek baş Seyda. Înşallah Misliman hişyar bibin û wek we got di wê riyê de werin ba hev. Seyda li Tirkiyê xebatê Mala Şêx ji berê jî hebûn. Berî penaberiya we jî xebatê wan hebû. Ana bi hatina we hîn zêde nebûye hebkî. Yanî ji ber ku hûn Seyda mesela Stenbol hûn li vir in. Aîla we hineke dibêm qey li cînî dijî tune bûn. Belê. Îro aîla Mala Şêx yanî eger em bêjin zarwê apê min Şêx Masûm e apê min î mezin, eger zarwê apê min Şêx Elaeddîn in, eger ê Şêx Îzeddîn in, eger zarwê apê me ê mala apê min Hecî Emîn yanî îro heqîqeten her yekî di cihê xwe de tabî her yekî muteferre bûwe ji bigire ji Nuseybînê heta Îstanbul her yekî di cihê xwe di cihê xwe de Dîsa wî karê bav û kalê xwe dewam dike, xizmeta ilmê, xizmeta terîqê berdewam e û weke min ji te re got gencê me yê dî jî. Ê ku akademisyel, ê ku unverîsta dixwînin hê ew jî dewam e. Belê. Medrese jî hene seyda? Belê. Medrese. Yê we bi xwe jî hene. Ê me bi xwe jî hene. Ê me jî hene. Ê pismamê me jî hene. Yanî kurapê me. Û ê ê ku bi girêdayî me ve jî em bêjin xulefayê xulefaa neşateke medresa gelekî xurt diha çêbûye ji ber em îro li ser meselê ne. Belê. Yanî seyda ev pirs belkî hebkî ji hêla aîla we de belkî mehrem jî bê dîtin. Çend xelîfê we hene seyda li Tirkî û Belê. hek ne mehrem bû. Na na. Xe niha kitêbekê çêdikir ji reqema wê ji goteberiya mehekê pirs kir belkî min ev reqem nizanim. Bêje kitêbekê çêdikir niha xulefayê şêx ê Şêx Ehmed û xulefayê xulefayê wî bawer bike gencê ku reqem dane min heta niha 114 xelîfe. 114 belê. Li ji xeyrî Tirkî yanî li Tirkî, Iraq, Na na. Aa tab tab. Ev ê ku xulefa ha. Em behsa mela û tulaba û orenciya û feqeha nakin. Yanî xulefa weke dibê ê ku îcaza tesewufê pê ne. 114. Temaşevanê me yê bi vî karî îştixal çika wî heye jî fehm dikin ji xwe. Seyda Gimere reqemek teqrîbî bê ji te dî ew pêrga li Til Marûf û a xezna û a li vêr Reqemek texmînî me re bêjî çiqas murîdê mala şêx hene li dinyayê tevî mesela li Libnanê, li Tirkî, li Sûrî, li Iraqê, li Îranê yek texmînî mesela yek bêjî. Yanî men tabî ev reqem beriyan ha dîsa me ji dost û ehbaba. Yanî temamê mensûbê em bêjin ê ku digihê Şêx Ehmedê Xeznewî digotin ji 4 milyona heta 6 milyona li Tirkî. Ê li Sûrî û li Iraq û Libnanê tabî Ewropa jî gelek heye. Belê. Ewropa jî hene. Gelek hene. Xaseten evê me yê Tirkî got çûne, ê Sûrî çûne, ê got Iraqê çûne. Neşateke mala Şêx li Iraqê pir hebû. Belê. Apê min Şêx Eladîn di Mûsilê de, di Iraqê de yanî hereketeke wî, neşatekî wî yê ilmî pir hebû. Lê vê paşiyê xîlaf kete ara dewleta Sûrî Tirkî hinekî li wir 25 sal di wir de sixintî çêbû. Yanî em ez çi bêjim ji te re teqmînî yanî belkî serdestê 10 milyona bê. Mensûbê Şêx Ehmedê Xeznewî. Maşallah. Seyda ev xelîfê mala Şêx pirê wan ji xwe muderis in. Ne were? Yanî xebatê li ser medresa jî bi teşwîqa mala Şêx dikin ev xelîfe. Belê. Belê belê yanî ne niha min ji te re got. Yanî armancek wê jî gi ders Niha ji xwe piştî ku îcazet da mala şêx. Mesela ez ê mîsal du mîsala wilo bi ecele bêjim. Piştî ku îcaza şer'î dida, îcaza terîqê rabû şêx telîmatê wî didayê de, bernama wî didayê de û tayîna wî davête devereke dî. Em bêjin ser Şêx Ezzedîn Xelîfê Şêx Eladîn ji Nibilê bû. Wî digot ku piştî me xelas kir ku Şêx Eladîn emrê min kir ku here Urfayê. Ku ez ti car ez li ku Urfa li ku memleketekî xerîb e. Xelas. Tayîna wî derxiste wir, programa wî nakê, wê bi teleba meşgûl bê, wê bi ilmê meşgûl bê, wê bi şerîetê, bi tetbîqa fiqh meşgûl bê. Meselen Şêx Salih Xelîfê Şêx Ehmed ji aliyê memleketê me bû, Şêx Ehmed gotiye de ku here. Tayîna wî derxiste Kobanê. Yanî li ku derê meyzan dibane îhtîyaciya ilmê, îhtîyaciya şerîetê, îhtîyaciya xizmeta ilmê heye, ew dişandine wê derê diger ku programa mala şêx beylî bû, telîm bû, feqeh bû, medrese bû, xizmet bû. Belê. Seyda ji xwe min ê wêya pirs bikira yanî nexasim xelîfîya mala şêx got programek Mala Şêx mutleqa du wan ji bo tetbîq bikin. Ji bo şopandina programê Seyda yanî taqîba wê yanî tu mesela xebatê Mala Şêx em bêjin Ehmed kirin xelîfê Mêrdîn. Ji bo şopandina yîka wê bernameyê tetbîq dikin nake xebatê wan hebûn. Belê. Êg nedikir mesela çi mueyîde hebûn? Belê. Temamê wê nake îllahî her du meh sê meh Dihatin dîsa li Til Me'rûf kom dibûn. Hesab didan. Tabî. Yanî weke dibê çi dibê toplantî dikirin temamê merce'a wana kê li Til Me'rûf bû. Eger di wextê Şêx Elaeddîn de, eger di wextê Şêx Mesûm de, eger di wextê Kalkêm Şêx Ehmed de tek bi tek weke dibêjê muzakere dikirin ka di ku de. kêmasî heye, di ku de sixintî heye, dîsa mala şêx jê re dibûne destek. Hem madî hem manewî. Ha di binê weke ku ereba gotî di binê muraqebê de bû. Yanî ew kontrol ji xwe tune bi însan te dî. Ustad Bedîuzeman dibê dibê rehma Xwedê li miriyê we bê dibê însan bi jibîrkirinê malûl e. Yanî însan ji bîra dike yê qismekî tedbîq dike yekî nake. Seyda di dergahê de Yê te dî berê qesîde digotin hebû. Yê we jî hene li vir mesela li Walla gereke gencê me ka kî hene? Gencekî ha Mustafa. Ê de ka ah were vir, were vir, were vir. Were vê derê qesîdekê. Te dî min xeyrî hed Pêxember aleyhî selam divê hûn çûn nav baxçê fêkî bixwin ji fêkiyê wê. Divê çî divê ehlê ilmê yî. Me got seyda jê me îstîfadeyê bikin. Qesîdebêjek jî hebe ji temaşevanan re qesîdakê bêjin û jê re dua bikin. Ya Reb hewar. Sed can hewar, perwan û qet nakirin qerar, Xweş muhbetê havêtina war, Ya Reb çûyî dermanê min. Sed car hewara te keme ya agehdarê alemê derman bike vî elemê ya Reb çûyî dermanê min. Vî elemê derman bike we sirra ezel zahir bike we daxandina hasil bike we ya Reb çûyî dermanê min. Elem çi ye muhibbet e we derman sebr û sekînet e we ya Reb bikey bi qismet e we ya Reb çûyî dermanê min. Ya Reb bikey tewbe nesîb tecelliya husna hebîb derman bikey dilê hebîb Ya Reb çûyî dermanê min. Dilê xerîban sax bikey, sirr û hala zahir bikey, daxa dilê min sax bikey, ya Reb çûyî dermanê min. Dilêm kule bi xweşîne we ji ber birîna ti ji xwîne we bi dermana hekîm nîne we ya Reb çûyî dermanê min. Eger hekîm Îsa bitin, Luqman ji qebrê rabitin, daxa dila sax nabîtin, Ya Reb çûyî dermanê min. Eger hekîme Luqman e we Dawûd digel Suleyman e Nizanim min çi guvan e we Ya Reb çûyî dermanê min. Guvanê min Muhammed e we ji bo roja qiyamet e bo me biket şefaet e we Ya Reb çûyî dermanê min. Şefaeta. Wê hîvîye li ber dergahê îlahîye bo melayê bateye Ya Reb çûyî dermanê min. Keko ji zimanê te re quwet, destê te sax be, Xwedê ji te razî be. Jazakumullahu xeyran. Ecmaîn. Belê temaşevanên ezîz îro em li Rihayê bi Seyda Şêx Muhammed Zahid El Xeznewî em niha li dîwana wî ne ji Kurdê Sûrî ji bajarê Qamişlo gundê Xezna û Til Marûf niha em hevpeyvînê dikin li Rihayê. Înşallah rojek wê firayî were wê ev birayê me ev seydayê me vegerin welatê xwe û derî vebin bernamak bi vî rengî jî li erda wan li welatê wan em ê bikin. Seyda Xwedê ji we razî be bi rastî sohbeta we em têr nebûn ez bawer im temaşevanê me jî têr nebûn bes dema ji bo me hatibû veqetandin bi dawî bû beriya em bernama xwe biqedînin careke din hêviya me teva Got Xweda Eze we Celle derîkî bi xêrê vekê, hûn herin ser erd û axa xwe, av û axa xwe û hûn bi selametî ew rojê berê îrşad û teblîga xwe li herêma xwe, li welatê xwe bikin, hûn û aîla xwe û hemwelatiyê xwe tev. Xwedê Teala derîkî bi xêrê ji we re veke û vê penabertiya we jî înşallah ji we re bi xêrê binivîse. Seyda daxwazî wî dawî hema şolê deqakê dida. Hebe em ê bernameyê bigirin. Kerem kin. Walla çawa gote got elhamdulillah dîsa me xerîbtî nedît. Em dîsa di nava dost û ehbaba de yanî di Tirkiyeyê de yanî her teref her her çeşît ê ku li vê derê elhamdulillah yanî eger kurd eger erebê vir eger tirkê li vir yanî nehiştin ku em wê penabertiyê bihesin. Xwedê ji we razî bê, Xwedê ji we jî razî bê. Ya ku em talî dixwazin bêjin ji ummeta Pêxember re eleyhî selatû weselam, em hêvî dikin ji Xwedê ku Xwedê Teala ezze wecel me û we teva cem'ekê di bin şemsîya Pêxember de eleyhî selatû weselam em herine hizûra Xwedê bi wê uxuweta ku Xwedê Teala ezze wecel ji me re texsîs kiriye, ji me re beyan kiriye wextê gotiye înnemel mu'minûne ixwe, ev rabîtekî gelekî xweş e, ev nakê xasiyeta misilmana ji xeyrî wan wan beyan dike ku ixweta îslamiyetê di navbêna me de misilmanê me de teva Xwedê Teala Ezze Wecel berdewam bike û ev agirê ku li ulkê misilmana li her çar terefê em bêjin li dorê me Iraq e, li vir e, li Lîbya ye, li ku derê ya Rabbî em hêdî hêvî dikin bi cahê pêxember Nebiyê Rehmetê ku tu agire avekî li vî agirî bike û Xwedê Teala Ezze Wecel tewfîqa we teva bidê em hêviya dua ji we dikin. Ecmaîn Xweda ji we razî be Xweda tewfîqê bide înşallah. Belê temaşevanên hêja dema ji bo bernama me hatibû veqetandin bi dawî bû, em ê jî bernama xwe biqedînin. Heta hevgihîştina bernamakî di tengî û taliyê nebînin. Emanetî Xweda bin. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.